Piştî lihevkirina di navbera Hêzê Sûriya Demokratîk û Hikûmeta Sûriyê ya Demkî, piştî hinek lihevkirin li ser xalên bicihbûna endamê Hêza Ewlekariya Hundirîn û hin ji endamên ewlehiya giştî ya hikûmeta Sûriyê, îro li gundê Bestikê kombûnek çêbûye ku di vê kombûnê de rûspî Her wiha êlên eşîreyan yên gundê Qubê û Cehdî li vê derê hazir û amade ne. Her wiha endamên ewlehiya giştî yê hikûmeta Sûriyê jî bi xwe li vî gundî bi cih bûne. Her wiha hêzên asayîşê jî li vir in. Niha ji bo ku em berferehiya ev civîna ku çîbûyî, ev lihevkirinê ku çîbûyî xalê ku wê derkevin pêş bi me re rêveberiya asayîşê Heval Xelîl destpêkê serkeftin be ji bo we. Niha bi awayekî giştî ev lihevkirina ser Çi esasî bû wê xalê ku werin pêkanîn çi ne? Ji duh de hûn ketine nav liv û tevgerekî çawa ye? Zata bi xêr hatin. Zata nam li du gundî ne, gundê Bestikê ne. Ser esasî ku herî dawî hevpeymanê ku hatîn çêkirin li wek Hêza Sûra Demokratîk û Hikûmeta Demkî. Piştî wê zata nam wek Hêza Ewlekarî Hundirîn niha li Milê Şêxler in. Zaten wekû demcê ku hatî xwastin em wan ket û nêv hevdi. Ser wê esî jî niha li vî gundî jî piştî wê merhele û xelas bû. Em niha li vî gundî ne jî. Zaten nek rûspî kom bûne ji Kobanî û gundewarê Kobanî ji miletê Kurd û pîva girêdayî jî hinekî ji miletê me yê Ereb milê Şêxler. Ser wê esî kombûnek niha li gundê Bestikê li vê malê kombûnek hatî çêkirine. Ji bo ku hinek nîqaşat û ev demê salê ku derbas bû şerê ku çêbû erê na piskirîkî ku ew çêbûne û salê ku DAIŞ û hatina ve tiştê wisa hate çêkirin. Na hinek nîqaşatê wan tên kirin miletê me Rûsîpî li hev du kom bûne û nîqaşatê wan tên çêkirin ser esasî ku em êdî sefhekî nivekin ku em kamin êdî bi hevdira wekû berê bi hevdira jiyan bikin ku em kamin kar û xebata xwe bimeşînin. Em jî wek hêza ewlekariya hundirîn ser vî esî Em û Emn el-Am na Milî Heleb, Muhafaza Heleb. Ser wî esî em demca me çêbûye em kar xebata xwe dikin û em kanibin ewlehiyekê bidine vê civakê, bidine va rîsîpiyan, bidine vê miletê xwe bi kurdî xwe jî bi erebî xwe jî. Nêrînekî çawa derket gelo her du teref, her du alî jî bi awayekî erênî bû ev civîna ku derbas bûyî? Rast e, baş bû, erênî bû. Yanî di milî ku demca me jî hinekî erênî bû, baş bû jî û zata ser vê celsê ku niha hatî çêkirin, rîsipî ku rûniştî bû jî hinekî rewş baş bû. Nîqaşatê ku hatin kirin erêna erênî bû û rewş heya vê gavê jî baş derbas bû. Gelek spas, serkeftin be. Spas, bi xêr hatin. Belê temaşevanên hêja bi vî awayî ye piştî ev hevpeymana ku hatiye çêkirin niha hûn dibînin xal bi xal, gav bi gav wê li hevkirin Bê avakirin ji gundê Şêxler hate destpêkirin di va rojê pêş de li gelek gundewarê din wê hêzê ewlekariya hundirîn her wiha hêzê ewlehiya giştî yê girêdayî hikûmeta Şamê li hin gundan yê em bêjin aliyê rojavayê Kobanê bi cih bibin.